Temaşevanên hêja hûn zanin li Amerîka bûm, cara yekemîn bû diçim wî welatî. Welatekî xweş e bêguman. Mirovên wê jî gelekî baş in. Ne welatê yek neteweyî ye. Gelek netewe tê de hene. Yanî her kes Amerîkî ye û her kes xwediyê wî welatî ye. Hevkarên min yên Rûdawê li wê derê û dostên din mîvanperweriyeke ciwan nîşan dan, mala wan ava be. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e, berpirsê Rûdawê li New Yorkê Sînan Tunçdemir, Namo Abdullah, kameraman Zafer Tunçdemir bi rastî gelekî min re westa bûn. Biçim ku derê ez vê ji we re bêjim, biçim ku derê hem ji bo min ew der hem ziyaret e hem jî ticaret e. Lê ticareta min ne ticareta pereyan e, ticareta min çi ye? Çêkirina programan e. Yanî dîsa bi vê telefonê min hinek program ji we re çêkirin. Di balafirê de jî min montaj kirin. Dîsa li ser vê telefonê ez ê îro programekê ji we re pêşkêş bikim. Ez derbasî UN bûm, derbasî nava asayîşa navdewletî, Encûmena Asayîşa Navdewletî bûm. Çûme ofîsa Rûdawê, yanî ji xwe re hesab bikin di nava medyaya kurdî de tenê ofîsa Rûdawê li UN heye, ofîseke fermî ye. Ji xeynî Rûdawê ti ofîseke medyaya kurdî li wê derê tune. Yanî li kêleka ajansê navdewletî yên mezin Rûdaw jî li wê derê heye. Di vê programê de ez ê li gel Sînan Tunçdemir di nav we di nava UN û Encûmena Asayîşa Navdewletî de bigerînim. Yanî heta niha medyaya kurdî û rojnamevanekî kurd ev tiştek nekiriye ku hûn ê cara yekemîn li ser ekranên Rûdawê bibînin û ev Programa min telefon ev telefona da dest Zafer Tunçdemir dîmen girtin min jî montaj kir tiştekî xweş derketiye lê temaşe bikin. Ez li New Yorkê me, li Amerîka, li Neteweyên Yekbûyî, li Encûmena Asayîşa Navdewletî. Min hez kir ez we derbasî nava Encûmena Asayîşê û nava avahiya Neteweyên Yekbûyî bikim. Temaşevanên hêja ji xwe re hesab bikin. Di nava medyaya Kurdî de tenê Rûdaw ofîsa wê li Neteweyên Yekbûyî heye. Yanî ji xeynî Rûdawê û ajansê din yên mezin yên navdewletî Ti ofîseke, dezgeheke kurdî, saziyeke kurdî li vê derê li avahiya UN Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê tune ye. Em ê niha biçin ofîsa Rûdawê binêrin. Ev ofîsa Rûdawê ye. Ev jî hûn dibînin dîmenên sekreterên giştî yên Neteweyên Yekbûyî ne. Li vê derê 1953 dest pê dike. Xavier Perez ev ne tê bîra min ew hezar heta 1991 bû ew jî Boutros Ghali ye heta 96 sekreterê giştî ye Neteweyên Yekbûyî bûye. Kofi Annan e hemû nas dikin heta 2006 ev jî Ban Ki-moon e heta 2016 sekreterê giştî ye Neteweyên Yekbûyî ye. Tiştekî din jî di avahiya UN de heye, bala min kişand bi rastî her welatekî tiştek ji tradisyona xwe, ji kultura xwe weke diyarî UN kiriye. Meselen ev law e. Komara Law. Hûn dibînin ev ew e. Ev jî San Marino ye. Ev jî diyarî Gift from San Marino 1996 an da diyarî UN kiriye. Hûn dikarin vê derê bibînin. Ev jî diyariyeke Nîcîrê ye. 1966 an da diyarî UN kirine. Li vir jî binêrin. Gelek balkêş e bi rastî. Ev jî Mongolya. Sala 2000 diyarî UN kirine. Ev jî Zefer were vê derê jî em bibînin. Ev jî Rûsya ye. Diyariya Rûsya ye. Ev der li pişt min hûn dibînin press cihê press konferansan e. Belê, dibêjin stake out. Stake out. Stake out. Niha endamên Encûmena Asayîşê ev pişt vî diwarê Encûmena Asayîşê Neteweyên Yekbûyî heye 15 endamên Encûmena Asayîşê hene. Pişt re nûnerên dewletan hez bikin tên li vê derê daxuyaniyên cuda ji bo presê didin û em jî wek rojnameger em dikarin pirsan bikin. Her kes bixwaze dikare çi pirsê bike yan jî tenê Pirsên girêdayî wê civînê be. Ne, hûn dikarin her tiştî bipirsin lê girêdayî wan e ku eger bersiva we bidin. Lê gelek caran mesela dîplomat zêde naaxivin. Bersivên dîplomatîk didin. Belê. Bersivên giştî didin. Mesela ji ber wê yekê jî gelek caran em dibêjin meselen Sînan te çima ev pirsa nekir yan jî çima bersiva vê pirsê neda. Ew pirsê gudarî dike. Lê serbest e bersivê bide yan nede. Çawa hez bike û wisa dide. Lê ya herî girîng ev e, mesela li vê derê 15 endam hene ne wisa? Pênc dewletên daîmî hene. Ev endamana qet naguherin, lê dema ku biryarnameyek were Encûmena Asayîşê, yek ji wan pênc dewletan vetoyê bike biryarnameyê, 14 dewlet erê bikin jî ew biryarname derbas nabe. Divê hate vetokirin. Belê. Amerîka. Em tu dixwast çêk Amerîka ye, Rûsya ye, Çîn e. Çîn e, Îngîltere ye, Fransa ye. Belê. Heqê wan ê veto heye. Belê heqê wan ê vetoyê heye lê dema ku em bijîn ew veto nekin jî divê 12 dengên erênî werin dayîn. Ez hez dikim em biçin cî Encûmena Asayîşê. Belê, belê em Dûrî vir e? Qata jorê ye mesela dîplomat ji vê deriyê derbas dibin lê em wek rojnameger qata jorê em dikarin derbasê Em dikarin biçin? Belê em dikarin biçin li wê derê civînê temaşe bikin. Kam biçin? Ziman pîrol her Ev jî zanî derekeke dibixîn. Jê re dibêjin zaxa dikişîne. Ew dibêjin United Nations Correspondent Association. Ez wek rojnamegerê Rûdawê ev jî em bêjin rêxistina rojnamegerên neteweyên yekbûyî ye, girîngî ye, gelekî girîng e. Ez jî yek ji wan endamê wan im. Korrespondentên neteweyên yekbûyî. Belê, belê. Wek sendîkayekî ye, wek tiştekî wisa ye. Ev eva spî her kes Her na ne her kesî. Tenê rojnamegerên ku rojane têne li vê derê û li Neteweyên Yekbûyî nûçan derbarê Neteweyên Yekbûyî amade dikin. Lê dibê te her roj werê li vê derê. Aktîf bî. Belê. Eger wisa nebe spî nîne kesk dibe. Kesk e. Belê ya spî her tim dikare derbasî her her derî bibe. Ez wekim. Ev kert dîne ev kert hemû deriyan vedike. Kerta li cem Sînan. Belê. Kerem. Please. Encûmena Asayîşa Navdewletî ye ku bê hesab û bê kîtab me nûçe li ser çêkirine. Ev em dengê xwe nekî dadixin ku xelk kesekî aciz nekin. Ev der li vê derê civîna giştî ya Encûmena Asayîşa Navdewletî çêdibe. Belê, belê. Ev bargeha sereke yanî ev civînên sereke yên encûmenê li vê derê çêdibin. Li vê derê çêdibin. Biryarên girîng yên cîhanî li vê derê têne standin. Dizanî çi xas girîng e kekê do bixwîn. Eger şerek hebe dikare agirbestiyê çêbike, eger em bêjin şerek tune be jî dikare cihekî dest bi em bêjin sanctionan dibêjin ya muîdeyan dikarin dest bi yanî dikare şer bide ravestandin û şerek bide dest pê. Baş e. Sînan kî li vir rûdinê? Tenê rojnameveger em tên li vê derê rûdinên, em civînê li wê derê dîplomat jî li wê derê rûdinên ew cihê kursiyên sor û şîn. Qet xerîb nebînin, rojekê ji rojan dibe ku pirsa Kurd, pirsa Kurdistanê, avakirina Kurdistanê li vê derê jî were gotûbêjkirin. Kanal in, channel. Ziman, belê channel. Zimanê Îngilîzî heye, Fransî heye, Îspanyolî heye, Erebî heye û Fransî heye. Fransî heye. Belê. Pênc zimanên fermî hene. Em niha derbasî salona civîna giştî ya UN Neteweyên Yekbûyî dibe. Ev der e? Belê, li vê derê 195 dewlet cih digirin û meha pêşiya me dibêjin Civata Giştiya Neteweyên Yekbûyî ya Meha niha ne. Meha niha ne bi qada bilind a were lidarxistin ango tê çi watê serokê her dewletê wê were li wê derê li wê kursiyê wê biaxive. Ev vê dîmenê hûn gelekî dibînin bêguman. Dîmenekî gelekî nas kiriye. Li vir serokên welatan diçin vê derê her yek axaftina xwe pêşkêş dike. 193 welatên endamên Neteweyên Yekbûyî hene, du welatên din jî çavdêr in, yanî hemû bi hev re dibin 195 meha nihan civîna giştî ya Neteweyên Yekbûyî wê li vê derê çêbibe. Ev lê tiştê balkêş meselen di nava korîdorên UN de gelek tablo hene. Gelek tablo hene yek ji tiştek girîng jî ev e her dewletek mesela hunerekî parçekî hunerekî şandiye ji welatê xwe weke diyarî şandiye. Belê. Ev jî grûp in. Belê, wek turîst. Weke turîst tên vê derê. Belê, tên digerin li vê derê. Yek ji raportên Neteweyên Yekbûyî derdikeve pêş li cîhanê çi xas mayîn li erdê hatine weşartin. Ew ji kar û xebatên wan wan mayînan ji erdê derdixin. Em ê niha derbasî ew cihê ku çekên nukleer hatibûn bikaranîn li hember Japonyayê. Li Hiroşîma. Belê Hiroşîma, Nagasakî ew parçeyên û materyalên li wê derê berhev kirine ez nîşanê we bidim. Mesela wek mînak ev cil û bergena Ji wê demê wan e. Ji Hiroşîma hatiye. Belê. Belê. Wê demê çawa şewitiye. 1945. Belê. Mesela a din nîşanê te bidim, mesela ev tiştên metal in û metal û şîşe. Dibinî çawa çawa heliyayê. Zafer mesela wan jî nîşan bide ev şûşena. Ev perçeyên bombabarankirina Hiroşîma û Nagasakî ne ji aliyê Amerîka ve li Yabanê.